Berxwedaniya li Bendava Tişrînê di roja 79an de dewam dike. Ji bo ku em derbarê berxwedaniya ku li wê derê tê meşandin agahiyan werbigirin, em berê xwe bidin bendavê nûçegihana me Ciwana Cuma li gel me ye. Ciwana dema te baş be 79 rojên berxwedaniyeke bêhempa li Bendava Tişrînê têye meşandin. Derbarê berxwedaniya ku têye meşandin agahiyên dawî ji nava bendavê em ji we werbigirin. Belê, silav ve Mizgîn. Şens bû ku di kêliya nûçeyê jin de em daketine ser avê me xwest ku rasterast zindî tevlî bibin û dîmenên herî xweş ekîba Ronahî TV ji Her kesî ku niha di van kêliyan de li me temaşe dike bibîne. Roja 77an ji ku nobeta gelên ku xelkên Rojavayê Kurdistanê tên li ser bedena bendavê nobeta xwe dewam dikin. Gel bi coş û heyecanekî gelekî mezin li vê derê nobeta xwe dewam dike her çendî ku dagirkeriya Tirkiyeyê derdora bendavê bi çekên giran û bi balafirên keşfê topbabaran û binbabaran jî dike lê belê sekna gel, moralê gel û hêrsa gel li hemberî dagirkeriyê hîn Rihê wê roj dayika yekemîn ku got em ji mirinê mezintir in, bi wî rihî gel li ser bendavê nobeta xwe dewam dike. Îro jî niha di vê kêliya ku ez beşdar jî dibim, gel daketiye li ser bedena bendavê. Ev e çend saet in li ser bedena bendavê yanî li ser avê bi xwe ne. Li vê derê moral çêkirine. Hevkarê min Samî dikare hîn bêtir dîmen bidê xuyanîkirin. Li vir rastî jî yanî karwanê ku vê carê hatiye kantona Hesekê hijmara jinan ji ya xortan zêdetir e. Dîmenekî gelekî xweş e dema ku dibînin hejmareke ew qas jin ji hemû pêkhateyan li vê derê li hevdu kom bûne bi tilîliyan bersiva êrîşên dagirkeriya Tirkiyeyê didin. Ev moralê gel me dîmenên rasterast me xwest em bi we re parve bikin. Ez li vê derê hinek nêrîn bigirim. Ka kerem bike vê derê. Em di weşana zindî de ne. Me xwest em raste rast vî dîmenê xweş, moralê xweş bi gelê xwe re parve bikin. Hûn dixwazin çi peyamê bidin? Bi rastî em peyama azadiyê ji bo ji bo rêberê xwe didin. Got me dixwest vê gavê rêberê me di nav me de jiyan kiribaya. Ya duyemîn jî em ji bo miletê xwe û peyama xwe dişînin ji miletê hemû cîhanê re, ji Qesedê re ku em li pişta wan in. Em tu carî dev ji bendavê bernadin. Ez wek cara duyemîn têm bendava Tişrînê. Bê xwestin ez ê 10 carê dinê jî bêm. Wek ku tê xuyanêkirin cara ku em hatin gelekî şer giran bû. Niha rewş gelekî baş e, rewş aram e, hevalê me bi pêş ketine. Bi rastî berxwedanek pîroz li vir hat meşandin, xwîna şehîda li vir hat rijandin. Em dev ji wê xwînê bernadin heta ku dilopek ji xwîna me hebe wek jinên Rojavayê Kurdistanê me ji 2011 di dest bi şoreşê kirî bi qeseda xwe re heta roja îro jî em ê berdewam bikin heta roja dawî jî û heta azadiya Rêber Apo em ê berdewam bikin û çi miletê ku bindest hebe em ê hewl bidin ku wî miletî jî bi xwe re azad bikin. Wek jinên Rojavayê Kurdistanê peyama me Ji hemû miletan e ku carek dinê jî xwesteka hatina bendava Tişrînê hebe ew jî werin tevlî bendavê bibin. Ji ber rewş gelekî aram bûye. Rewşa Qesedê pir xweş bûye, pir bihna hevala fire bûye. Bi rastî yanî kêfxweşiya me nayê wesifdan. Em çiqasî bêjin kêfxweşiya me nayê wesifdan. Gelek spas ji bo her hebin. Belê Mizgîn ev dîmenên rasterast ji Bendava Tişrînê ku li vê derê taybetî weke jin, jinên ciwan, dayik li vê derê moralên xwe bi sloganên Jin Jiyan Azadî govenda azadiyê digerînin û peyama xwe ji raya giştî re didin xuyanî kirin dibêje çi bibe bila bibe em ê her nobedarê vê bendavê bin û em ê her palpişt bin ji bo hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û Yekîneyên Parastina Jin ya PJ ku îro Di tunelên şer de destanên lehengiyê dinivîsînin. Bi vî rengî ye coş û heyecana gel ku me xwest em rasterast bi we re parve bikin ku ev çend saet in gel daketiye li ser avê moral e cew jî rewşa hewayî jî hinekî xweş bûye. Êdî gel daketiye li ser avê û bi vî rengî ye atmosfera roja 77an ji nobeta Bendava Tişrînê. Belê ciwanan te spas dikin ji bona beşdarbûna te û berxwedaniya te û tevahî jinên li bendavê jî pîroz dikin.